Vîdeowoleke nû me ji we re amade kiriye. Sûriyê bi nav û li ser xerîtê, li ser nexşê welatekî yekgirtiye ne perçe kiriye. Lê di rastiyê de li ser erdê Sûriyê hatiye perçekirin. Yanî ne welatekî yekgirtiye. Rast e hûn vê xerîtê dibînin. Li ser xerîtê yek welat e Sûrî. Lê li ser erdê di praktîkê de Sûrî hîç ne yek welat e. Ji aliyê gelek hêzên cuda ve Sûrî tê îdarekirin. Yanî di pratîkê de Sûrî di rastiyê de welatekî perçekiriye. Çawa perçekiriye, kî Sûrî îdare dike, ji aliyê kê ve tê îdarekirin? Em ê di vê nexşeyê de, di vê vîdeolê de hûn ê vê tabloyê bibînin. Yekem, Rêveberiya Xweser. Yanî Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD derdora 30 ji sedî ji xaka Sûriyê di bin kontrola wan de ye. Nav lê tê kirin Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî Rojavayê Kurdistanê Reqa û Dêrezor û hinek deverên din. Navçeyên Rêveberiya Xweser çi ne? Belkî hûn meraq bikin. Yek, Rojavayê Kurdistanê ye. Du, Reqa, Minbic, Şehba, Dêrezor, Tebqa û Til Rifat in. Ev hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Rojavayê Kurdistanê ji çi pêk tê? Yek, ji herêma Cizîrê pêk tê, Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Çima dibê Cizîra Rojavayê Kurdistanê? Ji ber ku cizîrek li bakurê Kurdistanê jî heye. Ev devera Cizîrê ye. Cizîrê ji Dêrîka Hemku, ji Dêrîkê dest pê dike. Her wiha Cizîrê Tirbe Spî ye, Dirbêsî ye, Amûdê ye, Hesekê, parêzgeha Hesekê, Serêkaniyê, Girê Spî ye. Ev hemû dever navê wê herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê ne. Devereke din jî heye bêguman ku dere serê kol ser nexşeyê tine lê vegere zehmet nebe vegere em vegerine eger bikar nikarê vegere tiştek nabe. Bira ev wiha bimîne ez ê behsa Cizîrê bikim. Me got Cizîrê di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Min ji we re behsa Cizîrê kir ku çi pêk tê Serêkanî, Girê Spî û Qamişlo, Amûdê, Tirbe Spî, Dirbîsî evana hemû herêma Cizîrê ne, evana hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Herêma din Kobanê ye, Kobanê jî herêmeke gelekî mezin e, ew jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Herêmeke din jî heye, berê di bin kontrola Rêveberiya Xweser de bû, herêma Efrînê, ew niha di bin destê çekdaran û Tirkiyê de ye, ji sala 2018 ve herêma Efrînê hatiye dagirkirin. Ev yek. Ya din herêmên ku hikûmeta Sûriyê îdare dike. Navçeyên di destê hikûmeta Sûriyê de ji çend dever, bajar û bajarokan pêk tên. Yek ji wan ev e, hûn dibînin li ser xerîtê, li ser nexşeyê parêzgehên Heleb, Hema, Humus, Lazqiyê, Der'a, Siwêda û gundewarên wan parêzgehan. Her wiha Badiyeya yanî çola Sahra a başûrê rojavayê Dêrezorê, Tedmur û biyabanên derdora wê jî di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Bi rengê sor ji we re hatiye rengîn yanî rengê sor ev rengê ku di bin bajar û deverên ku li ser rengên sor in di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Tirkiye û grûpên çekdar jî beşekî mezin ji Sûriyê di bin destên wan de ye, dagir kirine, kontrol kirine, wê hûn li ser xerîtê dibînin. Pirraniya wan deveran deverên sînorî ne, yanî deverên li ser sînorê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê. Navçeyên Bakurê Rojavayê Sûriyê jî bi taybetî Idlib, herêma Efrînê, min got herêma Efrînê herêmeke Rojavayê Kurdistanê ye, Cerablus li ser sînorê Kobanê ye, ew hemû di bin destê Tirkiyê û grûpên çekdar de ne. Grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê jî Tirkiye piştgiriya wan dike. Hem piştgiriya siyasî, hem piştgiriya lojîstîk, hem jî piştgiriya eskerî. Ji xeynî Tirkiye jî kesek bi wan îtîrafê nake. Navçeyên din jî hene. Navçeyek li nêzîkî parêzgeha Gundewarê Şamê heye li ser sînorê Sûrî, Urdun û Iraqê di bin destê grûpên çekdar ên opozisyona Sûrî de ye. Hêzeke din heye weke berê nemaye bêguman, quweta wê gelekî lawaz bûye, hêza wê gelekî lawaz bûye, ew jî DAIŞ e. Hebûna DAIŞ'ê li ku derê heye? Eger nexşe bikaribin biguhêrin, em biçin ser hêzên ku DAIŞ lê dimînin. Ew dever hebûna DAIŞ'ê bêguman li çend navçeyên cuda cuda heye. Ew jî hinek navçeyên biçûk in weke berê min got hêza DAIŞ'ê nemaye. Li biyabana başûrê rojavayê Dêrezorê hinekî jî nêzikî Tedmurê, hinekî nêzikî Humsê li wan deveran DAIŞ mane. Yanî DAIŞ hebûna DAIŞ'ê kêm kêm bûye. DAIŞ weke berê eşkere nayê xuyakirin lê şaneyên veşartî, grûpên raketî yên DAIŞ'ê hene. Li derdora Dêrezorê wan deran jî hene ji nişkê ve derdikevin, êrişan dikin û piştre jî xwe di nava wan deveran de wenda dikin. Ev tabloya Sûriyê bû. Sûriyê ji aliyê pênc hêzan ve hatiye perçekirin. Lê li ser xerîtê Sûriyê yek welat e, ama di pratîkê de Sûriyê çend welat in.